Sıkın. Nevroz onu sevin. Yekin. Nevroz onu sevin. Hundi zanın Nevroz şimama kurda. Ciyeki geleki giring deye. Nevroz jinube ve jine temsildike. Nevroz azadiye temsildike. Nevroz berhodane de temsildike. Jibe jibo vantiştaji. Yek ji bajarên Kurdistanê ku her zêde berdêlên giranbiha dane yek ji wan nisêbîne. Ji ber vê yekê ye Newroz û nisêbîn gelekî li hefte û hezar carî li hev pîroz be. Ez ê zêde dirêj nekim bernameyekê têr û tije li benda me ye. Ji an hade ez serkeftina azadiya me serkeftina ميا بسيو يكي عداري دشيش أنا هادا لما حمويا بيروز ديكم جارك دين نوروزا وحمويا جدلو جان بيروز ديكم